تماشاوانên hêja ji bûna seferberiyê û li ser banga seferberiyê niha giştî li Rojavayê Kurdistanê her kes di nava sîstema parastinê de ye. Ji ber vê jî bi dehan tabûr bi taybet niha li bajarê Qamişlo hatin avakirin weka hûn hal pey me jî dibînin tabûreke din nû bi navê Şehîd Elî hat avakirin. Ev tabûr jî ji du tabûran pêk tê. Berî niha ciwanan daxuyaniya xwe dem dixwazin yekser peyamên wan bigirin ka ew çi dibêjin ew ê ji bo parastina van ta xan çi bikin û piştgiriya wan ji bo şervana çi ye. Destpêkê dema te xweş be. Em dixwazin bêjin armanca we çi ye? Ev tabûra we ava kirî wê li kê derê parastinê bike. ام وەک جوانی تاخە غەربی me ev tabûr bi navê Şehîd Elî ava kiriye. Ev tabûra me ji bo parastina miletê me li taxê û li hemû derê û ji bo em piştgirtiya YPG û YPJ bikin û heya piştgirê xwîn di laşê me de hebe em ê ser axa xwe ben û em ji dev welatê xwe naqirin. Spas dikim belê li vê derê bi rastî yani piraniya wan ciwanin lê ji kesên temin menzîn jî nav de hene ez destpêk jiya bo jî bipirsim. Destpêkê dema te xweş be em dixwazin tu behsa wê bikî. Te bi çi armancê xwast tev li vê tabûrê bibî û tê çi bikiye? دخوازم قام شو بيني قام شو نرافن حي خوينا ما هبه ام شربكن وحسك شربكن ورافا وبيجي يبكي وبيجي حسكي بجî ji wara kan vê derê jî nerîneke din jî bigirin hûn çi dibêjin îro ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê. خدي يعني ام وك شبيبي يعني امي بارستنا حاري خو تاخر وقت بكن امي بشليتيا هفالا بقرن حيا نقطة خوين لاشي مدب ام تجعر دي خنا قرن Serkeftin bê ji wara. صعب